Pêşangeha hunerî ya PR'yê ya li devera zanîngehana Manhattana New Yorkê îsal jî bi beşdariya hunermend û senetgeran pêk hat. Pêkersaz û vênesazên ku bi dirûjma pêşangeha PR'yan ne ya kolanan pêşangeh vekirin, berhemên gelek xweşik ên hunerî jî mêvanan re pêşkeş kirin. Pêkersaz Mike Hoş got ku ew 35 salin pêkersaziyê dike û wiha domand. It is more of a hobby than a Peykersazî karekî wisa ye ku 35 salin ne bi awayekî profesyonel lê belê wekî hobî ez dikim. Pêşangeha PR'yê nêzî 78 salin li New Yorkê tê li darxistin. Ez jî 25 salin bi peyker û xemil ku ez çê dikim tevlî vê pêşangehê dibim. Hunermendên navdarên ku li New Yorkê dijîn ji bo bikaribin debara xwe bikin dest bi karekî wesa kirine. Wênesazên bi navûdeng Paula Jackson Polak û çend hevalên wî ji bo firotina berhemên xwe 78 sal berê cara pêşîn ev pêşangeh li dar xistin û ev pêşangeh bûye kevneşopeka wisa ku gihiştiye îro roj. Daniel Bexey ku bi tevî diya xwe di pêşangehê de stentaniye wiha xeber da. Yes, today is the Washington Square Outdoor Art Exhibit. Armanca ve pêşengeha ku salê du car em li dar dixin li hevcivandina hunermendan û nîşandana berhemên wan e. Ew berhemên boyaxeyên min û diya min in. Me di berhemên xwe da têgehên xwezayî û neberçav derxistin pêş. û wek mînak di vê berhema ku hûn dibînin de me xwekivşkirina mirovekî û diya din de jî me tevgera serbest a mirovekî ku dans dike nîşan da. Cihêtiya hunermendan dihêle ku berhemên cihê pêk bînin û hevî dikim ku mirov bêtir piştgirî bidin pêşengehên wisa. Ji bo pêşandana berhemên xwe yên hunerî di galeriyan da divê em gelek perexeş bikin. Lêbelê bi saya pêşengeha PR'yê bi bihayekî erzan em xwe digihînin girseyekî firehtir. Hunermendekî din diyo Lutvama balk şanser wêyekê ku ew tiştên ku wê li Afrikayê dîtine di hunerê xwe de nîşan dide û wiha domand. My work is mostly Hunera min Peter ji wan berheman pêk tîye ku rewşa etnîkî Afrikayî nîşan didin. Ez li welatî Ugandayî Afrikayî ji dayîk bûm û 8 salin ez tevlî vî pêşengehî dibim. Berhemin hîza xwe ji impresyonîzmê digire. Ez Ugandayî ve lêbelî ji bo çavdêrî li gelek welatên Afrikayî geriyam. Wek mînak û xanima ku hûn di wî berhemî de dibînin ji Afrikaya Rojava ye. Wêneyên din ji welatî Masayî ye. Wêneyên heywanan ji Afrikayê Rojalat e. Ez hez dikim berhemin ku Afrikayî nîşan didin û li ser xwezaya nekedekirî çî bikim, di vî wêneyê de min fîlek xêz kir. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerika, New York.